Lehda em diçûna ji xwe re ava ka bi weka me bêje bê ev erdê qedrî nêzîka dûrtir jê barê wî yê wî alî got çê dikin. Em çûne wê derê û ararimê lê xist. Pîr û heyf pê. Û wê rojê jî destek bi sobayê amir bû hengî siqintiya wî hebû. Wala em got em ê çilo çin. Em hatin hala mêzan goyê derketî serê bînayê yekî ku de ba nedîtin. Û wala xwe berda hat. Ê ka ew mêrê çilo xwe xilas kî. Wala hene te çima eskerî kir te lafzek tirkî nizanîbû. Nizanîbû nizanîbû neçûbû te. Ama cesaretê bizanî na mabû ne esil. Emelê me jî neçû mektebê. Ha. Û wala mêzan carekî xwe berda. Ma got Xwedê hate. Êdî roja ku nobetçî sobay bû, nobetçî kezebê milet qetan. Nikarîbûn her peşka birjin. Wala em hatin, çiqas ez hatim, goyî bê heşe go yekî ser dêlikî de jiya. Ha, wala min re heşte kevrekî got nav serê wî bidim û bayîz başî jî tê. Ez çi bikim? Ha, mêza halo kir got bela xwe ji min veke. Ha, wala ez wî borîm genim jî î bilind e. Genim jî hema bêje nîvê vê derî bilind e. Û bêje nêzîkî me bû ha weke vir û hewşa me nema. Ya Rebbe çilo çi bû. Xwe di nav gênim de ha halo xwe di xwe didime paş û hêdî hêdî em diçin. Yê got digirt hema danî wa. Yê got digirt danî wa. Yê digirt danî wa. Ha mêzan hate heşa yê go gul cem sê. Hate wî got kanî got min nedîtiye. Baş ew bû destek ji min re got min nedîtiye. Got ya heta vê dê jî genim labitî. Çû bi ku va? Got qumtan got min nedîtiye. Ah ha weke bir û balga. Û êdî min jî genim jî li xwe da hev. Û wela û çû got wellehî heta vê dê jî hat. Got min bi çavê xwe genim labitî heta vê dê hat. Eceba got çû ku de? Got cima ci nabir. Ha got min ne tiştekî dîbû. Û dilê min dibê kut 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 ji tirsa. Weke ku niha tu li li tenekê bixê. Digot kut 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 min got Xwedê bigirê bikujê. Ha wala rabû vegeriha mêzan ji malime li pêjina got vegeriha min got Xwedê vegeriha hewtê. Û çû. Ez jî serê xwe navgînim de weke Xwedê carim hot tiştê halê mêzênê. Min jî wilo mêzan. Mesela ço qulibta aliyê aliyê ku hiştimayê. Quliba aliyê hiştimayê û min jî li wê de jî sivik bû. Min got ya Allah û ya Xwedê. Na deka hê tu nalê tu me bikin. Em ez û ew divê qawîşê negihatina hev. Dirê me xanê. Ha got tu jî ma tu firarî min got xêr qumtanim. Ha got tu ji ku tê min got em çûbûne vê dere ha ez texim şawîşê me bişibûne temêcilikê. Ha. Ha got tu bi rat kê got bêje me şawîşê ta. Min got me bêje şawîşê min got ne şend bê temêcilikê xwe. Şawîşê min hej min dikir got qumtan got min şend bê temêcilikê got naçe ev zilamê got naçe. Got temêcilikê çe? Ha dibê navgê nim te bitin bê. Ha. Ha got wala got Mistefa wilo negotibane got min yek sanîbane serê te got gê çêre. Wala ez çûm. Êdî yek got hevalê ma got tu çilo tu xwe xilas kir? Min got Xwedê xilas kirim. Wallah got em kuştin got laşê me got kir kesarê. Êdî wî biqamî jî got Xwedê Teala me hûn bisterînê wilo ya. Lê çîka wî xweş bû. Xwarina xwe xwe. Bugün Türk var. Sebt û lehda em diçûna.